Ji tirsê merevin lê li hember tirsê bisekinin. Eger Xwedê li yolî me ye kî dikorê li hember me be. Hewcenokê ku em bitirsin ji ber ku Xwedê ew bi me re û medem ku Xwedê ew li yolî me ye îcar ti sedem tune ye ku em bitirsin ji ber ku Xwedê dibêje ez li yolî te me û ji te hez dikim. Tu yê bêjî lê ez bi tirsê dihesim û ez ditirsim, rast e movî te heye lê tu çiqoso bi tirsê bihesê? Bîne bala xwe yê ku bi te re ye ji yê ku di jiyanê de herî mezintir e, yê ku bi te re ji tirsê te mezintir e. Kî bi te re ye, Xwedê ew bi te re ye. Îcar metirse û ji tirsê mereve lê li hemberê bisekine û gotinê Xwedê bîsî xwe bike û bîsî tirsê jî bike. Zebûra 118 6 128 6 Xudan bi min re ye nîne tirsa min, ma mirov dikare çi bi min bike? Xudan bi min re ye nîne tirsa min, ma mirov dikare çi bi min bike? Di vir de ji me re tê xuyakirin ku xeyî vê zebûrê di tengasiyekê re derbas dibe û dijminê wî jî hebîn û êşê wî jî hebîn û ez bawer im ku bi tirsê jî dihesî lê li ser vî tiştî gî de gotinê Xwedê tîno bola xwe û înan dikir, gotinê Xwedê bi wî re dibêje metirse ez bi te re me, gotinê Xwedê hîro bi te re jî dibêje metirse ez bi te re me. Romahî 81 Îcar em li ser van hemî tiştan dibêjin, eger Xwedê li yolî me ye, kî dikare li hember me? Zebûra 23 Ger ez di newala mirinê ya tariyê de derbas bibim jî natirsim ji xerabiyê, çimkî tu li ba min e, çimkî tu bi min re ye, çûyê te, darê te rehetiyê dide min. Îcar ji tirsê merevin lê li hemberê bi gotinê Mesîh bisekinin û Xudan we tevan biparizîne û pêrûz bike bi navê Xwedayê me Îsa Mesîh. Emîn.